Bizanbîn rewşa Iraqê wê berev çi arasteyekê biçîtin. Aya ev destpêşxeriye ya Îtar Tensîqî wê bikar be çareseriya rewşa Iraqê bike yaxud qenaetekê bi şêweyekê şêwan bi rewta Sadr Muqteda Sadr bînîtin bo diyalogê. Min mêvanek heye birêz Mihemed Amir Dêrşewî çavdêrê siyasî herwiha şareza di karûbarê Iraqê de birêz Dêrşewî tu bi xêr hatî. Heva silavet min bo te û bo bînerên berêz carekê jî têm defa maşallah we. Me guftugoyên zorê kirîn lê bi rêya stûdiya me ya Duhokê ziyadtir me vê carê yekem cara rûberû em guftugoya bikin. Ev destpêşxeriya çarçoveya hemahengî te çawa dît ji bo çareserkirina rewşa Iraqê? Tu bêjî bibî te point xal bo çareserkirina vê rewşa daxistiya siyasî li Iraqê? Da gelek Kurdî bû te bêjim. Bo şirovekirina dahatiyê Iraqê û hizbêt Iraqê te du rêkê te heyîn. An rêka falvekirinê weko falvekerekê bêjî ev e dê husayêt eva henê jî min pê çênan bit. Rêka dîtirê jî ke ew rêka akadîmî ye. Zanistekê hey bijnê sîstemê hizba. Sîstemê hizba dê her hizbekê xwînî pêkhata hizbê, armancên hizbê, kesên seqamgîrên wê hizbê û ew ca dê pêşbînîkî filan hizb digel filan hizbê dê şêtin koalîsyonekê pêkînit bo birêvebirina hikûmetekê. Di haletê Iraqê de ne te ew hizb hene, ne te ew kesên Seqamgîr hene. Siyaseta seqamgîriyê bi mirovên seqamgîr têt encamdanê. Berovacî ser siyaset Iraqê êk dê ev rike axiftinekê bêje sibahî dê lê vebit. Biyemoyê hindê ku siyaset bibit şîna ewa dibêjinê siyaset fennil mumkinat e. Siyaset li Iraqê û li dev siyaset Iraqê dibîn hunera xapandina êk û du. Ji ber hindê her yek wextê tu taxivit tu çi esas de nebû seqamgîriyê karit kitin. Bo kesayetiya xwe û zêde zêde bo grûpa xwe yan jî hizba xwe. Eger em bîne ser nava babetî Belê. Dêrşewî. Yanî ewa çarçoveya hemahengî daxwaz diketin. Ya rewa ye, yanî nermiyek tê de heye ji bo vê çendê ku qenaetê bi rewta Sadr, Muqteda Sadrî bihîtin dê vegerê te ser mêza danûstandinan? Yek, çi Sadr bit yan jî îtarê Sadr mecbûr kir bit, wekû em kurdî bêjîn carê wê ji çek kirî. Êk çekê mayî destê wî de ku layengirên wî ne bibin ser cadî. Berxwe bidê wezê Iraqê nokeyê çi lê hatî. Li parleman bi bi dest îtarê ve çûyî. Dadgah weko piraniya layenên çavdêrê dibêjin wê bi dest bi îtarê ve çûyî. Ma li wê dirê yek Hikûmetê ji kar bi rê kere. Rehmet dey babê te. Yek kar bikere ya duê tenha destelatet Iraqê de wê mayî ku Sadr piçekê kartêkirina xwe ser hebitin. Her guherankariyeka çêbit tenha li ser destelata cêbecêkarkirinê bit, wate tenha li ser Kazimî bitin û ladana Kazimî bit, bi texmîna min de haşay camêrî be Sadr dê xişîn bit vî tiştî qebûl bikitin. Û ew ca milmilana heqîqet ya here serekî di navbeyna layenên Iraqê de li ser çi ye? Tesewura min de Kazimî hat ew plana Adil Ebdil Mehdî ya berev Sînê û berev Îranê ve guherî berev planeka dîtirê eva dibêjinê Şama nî berev Iraq berev dewletên ba bêjîn jîngeha xwe ya erebî ve. Eger tu bêyî berê xwe bidiyê berê xwe bidê. Îtar wê tebenna wê fikrê dikitin. Iraq berev Îran û berev Sînê ve. Zor baş. Sadr, Iraq berev muhîtê xwe yê erebî. Milmilaneyê li vê dirê. Eva nûke te kerem kiriye ke tu ruxsetê bidî min ser tu wan. Wê wê arîşê çare nakitin. Aya Iraq berev kîrê ve. Ji ber hindê hesaba min de her pêş her pêşniyarê nî ev ê bên pêş ji layan ê tar ve layanê dîtir yek bawerî pê nîne. Du yanî wekî dibêjitin koka arîşê cewherê arîşê çare naket û ser jî nakiret. Zor baş e. Weke te gotê Sadr sanehî qane nabît, qenaeta wî nahêtin bi van daxwazên wan destpêşxeriyan e û îtar tensîqî jî bi heman şêwe li ser daxwazên xwe ya berdewam e û dijî em jî tenazulê nakin. Kewate li vêre de. Kurd çawa serederiyê gel vî babetê bikin? Çawa xwe nizîkî vî babetê bikin? Zanî, yanî yekem car heqîqet Kurda di navbeyna xwe de rêkeftineka îstratîcî hebî. Binyata rêkeftina îstratîcî li ser hatibî avakirinê her du hizbêt hêzêt Kurdistanî pêk ve dê çin hilbijartina. Berî hilbijartinêt Iraqê Qeys Xez'elî her zîka got minel xeyr mumkin, mustehîl e heçku em kurdî bêjîn ku serok komarê Iraqê ji Hevlêrê bit, wate em qebûl nakîn ji partî bitin. Her zî ew babêjîn cure nakokiyeka nav mala kurdî hey resen rêvedana xwe li hilbijartina hebî. Me berê xwe daye her du layenêt kurdî bê ku ez vî guneh bar bikim yan jî yê dîtirê xwe ji rêkeftina îstratejî vekêşan her êk bo xwe çû hilbijartina. Du, piştî hilbijartina Qeys Xez'elî şiya vê hizra henê, vê bîroa henê, bîroa nabit serok komariş partî bidin, kir bîroa îtar. Wate xwe bi xwe Kurd rûbirûyî dabeş Kirineyekê bîn. Ya duyê li Perlemanê Iraqê cara ewil wextê rîşê xwarê hemî perlementarêt Iraqê, hemî hizb, hemî pêkhat pêkve bin bin li perlemanê rînişin xwarê. Layenek şîe sebebekê ji sebeba zîz bî sil bî çû. Heqîqet li wê dirê jî layenek kurdî tûp ket dîf dîf wî. Bes sere rayê hindê re ez ê dibînim êk ewa min gava dîtirê behsa îtar kirî ku ewa wî divêt bi rengê ciyawaz dibêjet heman tişt bi layenekê kurdî jî da kirinê ez ê li pişte me ew bîroa Qeys Xez'elî ku çêna bitin serokkomar iş hevlêrê bitin niş partî bit wate yek Tedexulek di encamê di hilbijartina de du reî ferzkirineka babêjîn çekdarên îtarê li ser layenekê kurdî layenê kurdî jî vê qebûl nakitin. Bes du mahiyê de jî kenî sere rayindê yek rêzî û ev ya berjewendiya me de vê carê çi bi zanîn be çi jî xwedê bo me lê înan bit hema baş bî rêk neketin li ser. Berjewendiya kurdan dabû. Ez dizanî ev boçûna min e. Ez dibêjim me te çi Xwedê bo me pêk rêyna bit yan jî bi zanîn bit baş bî an jî bi Xwedê an da berê saroxa kevit me an jî da berê xwe pêşandana kevit me. Wa wate min ji ber çi got ev xwe Ez bim deyem kurtî dawî hatiye daxwaza lêborînê dikim. Spas bi amadebûna te. Lê dibêjim her agirek eger li Bexdayê dirust bîtin perîşkî tu yê dê li ber Herêma Kurdistanê kevîtin. Belê rast. Spas bo birêz Amir Dêşewî, Mihemed Amir Dêşewî. Çavdêrê siyasî û şareza di karûbarê Iraqê de. Gelekî spas ku tu stûdyo digel min de bûyî. Xatira xwe dixwazim.